Ew her du ne şêrê reş yê şêran e û ne jî gayê beş yê helincê ne. Ew şûnwarên kesareya keviran ya kompanyaya almanî ya danîn û dirêjkirina xeta hesinî ya trêna Berlîn-Bexdayê ku jê re dihate gotin trêna rojhilat ya bi lez jî ew li ser kaşê miştenûr in û beşek in ji dîroka damezrandina bajarê Kobanî ne. Di sala 1911 de kompanyaya almanî ya danîna xeta hesinî ya trênê ku ji Berlînê ber bi Bexdayê ve dihate dirêjkirin, berdewam bûbû û wê kompaniyê xeta trênê ya BBB, ango Berlîn, Bexdad, Besra, gihandibû deşta Sirûcê li herêma Kobanê û heta niha dîroka sala 1912 li ser hesinê wê xetê nivîsandiye. Ji bo girankirina bingeh û dorhêla xeta trênê, kompaniya almanî kesareyeke hûrkirina keviran li bireka rojhilatê kaşê Miştenûr danîbû û xeteke trênê dirîjî ser kaşê Miştenûr kiribû ji bo ku trên kevirên hûrkirî ji ser kaşê Miştenûr bikişîne ser xeta trênê ku heta niha jî ew kevir li ser xetê diyar in. Hemwelatiyên Kobanî yên bi temen digotin ku ew wê demê zarok bûn û wan xwe li trênê dikirin û pê re diçûn ser xetê û vedigeriyan ser kaşê Miştenûr û beşek ji karkerên wê kompaniyeyê jî ji xelkê herêma Kobanî bûn. Piştî temamkirina xeta trênê, wêstgeheke trênê li ber xetê hatibû avakirin û ew wêstgeh bûbû cihekî rêwîtî û bazirganî yê girîng û damezrandina bajarê Kobanî ji wê wêstgehê de dest pê kiribû û xelkê Kobanî navê Kompanî li bajarê xwe yê nû kirin û bû Kobanî. Ev her du şûnwarên kesareya keviran ya kompanyaya almanî heta niha li ser kaşê Miştenûr in, lê piştî temambûna xeta trênê ew xeta bo ser kaşê Miştenûr hatibû rakirin, lê şop û şûna wê heta niha diyar in û xeta trênê ya Berlîn-Bexdadê jî bûye sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de.